Bangeşeya Erişan Neyartiya li ser Hewlêrê ya ragihandina PKK û lîstîkên ku didomin. Neyartiya çapemeniya PKK li dijî Herêma Kurdistanê ne ehlaqê çapemeniyê berçav digire û ne jî têkiliya wê bi kurdayetî re heye. PKK di bin navê PDK de êrişên xwe yên li dijî tepojîna serxwebûna Kurdistanê, statuya siyasî ya îdarî ya Kurdan û sengerê berxwedana sedsalî ya Kurdan ango pêşmergeyan didome. Ne şaşe ku em ji vê siyaseta medyaya PKK ra bibêjin, politîkaya li dijî hebk qistina gelê Kurd. Rêveberên PKK bi medyaya xwe tovê neyartî di nav Kurdan da diçînin. Bi taybetî di van demên dawî de çapemeniya PKK ji bo amadekariyên wan bo êrişekê li werzê biharê bo ser hêzên pêşmerge bingeheke civakî û derûnî hazir dike. Dezgeha medyayê ya PKK bi navê Ajansa Mezopotamya ku li Tirkiyeyê weşanê dike, di bin navê nûçeçêkirinê de beşdarî êrişa neyartiya li ser Hewlêrê bûye. Ajansa Mezopotamya di bin navê hevpeyvînê de hewl da vê êrişkariya xwe veşêre. Ew hemû kesê xeşîm dizanin, lê hemû kurd dizanin ku ev êriş ji navendekê tên meşandin. Ajansê ji bo nêrîna kesên ku nûçe dixwînin çê bibe, di destpêkê de wiha dibêje. Êrişên li dijî Herêma Federala Kurdistanê ku Tirkiye bi salan pêk tînew, bi hevkariya PDK di 17 Nîsana sala 2022 de berbireh kiriye. PDK hewl dide planên Tirkiyeyê bi cih bîne. Bi valakirina gundan gel neçarî koçberiyê dike. Ev nûçeya PKK ye. Ajansa Mezopotamya ji bo piştrastkirina vê nûçeya direw bi dostekî xwe yê bi navê Baran Germiyanî re hevpeyvîn çêkiriye. Baran Germiyanî di hevpeyvîna xwe da got, tenê di nava du salan de PDK 158 gund li ser daxwaza Tirkiyeyê valakirin. Li wan herêmên ku şer lê didome, zêdeyî 600 gund di bin metirsiya valakirinê de ne. Û leşkerên Tirk jî êrişî çeperên gerîla yên li kêleka baregehên PDK dikin. PDK rê li ber dagirkeriya Tirkiyeyê li hemû herêmê ve dike. Ne hêjayî gotinê ye ku nirxandina Baran Germiyanî em bêjin gelo rast e. Ji ber ku yekane sedema valakirina gundên başûr hevçûnên hevgirî yên PKK û artêşa Tirk e. Her du aliyê jî bi zanebûn hevçûna veduguhêzin derdora gundên herêmê û dixwazin başûr jî wekî bakur kabil bikin. Hevpeyvîn ne hevpeyvîneke dirêj e. Dêda tu şîrove û nirxandinên giring tune. Ev hevpeyvîn tenê ji bo ku PDK û dewleta Tirk wekî hevpar nîşan bidin û bibêjin PDK gund valakirina hatiye kirin. Yani Baran Germiyanî kiye ku ev şîrove kiriye û ji aliya Ajansa Mezopotamya ve wekî rojnameban hatiye nasandin. Ev nûçeya Ajansa Mezopotamyayê ji aliya hemû dezgehên ragihandinê yên PKK ve yani televizyonên PKK yên Tirkî û malperên vê rojnameya Özgür Politika, rojnameya Yenî Yaşam, Kobun û her wiha hat parvekirin. Ev nûçe bi Almanî, bi İspanî û bi Engilîzî hat wergerandin. Lê malperên PKK di beşên xwe yên soranî de ev nûçe belav nekirin. Ji ber ku ger bêweşandin dê pergala wan ya bi ehlaq û derewîn derkeve holê. Ger îro hûn navê Baran Germiyanî li malperan da bigerin, navê Baran Germiyanî tenê bi zimanên cuda yên girêdayî vê nûçeya Ajansa Mezopotamya derdikeve pêşberî we. Lê tu nûçeyek li ser Baran Germiyanî li lehçeya soranî tune. Tu pêşeya wî ya rojnamevaniyê tune. Ji ber ku rojnamevanek bi navê Baran Germiyanî tune. Li gel PKK fêl û fen xilas nabin. Baran Germiyanî kesekî ku li bajarê Kelarê di nava xebatên ciwanên PKK de cih girtiye û pişrajî di malpera provokatora PKK Rojnaws ku li Silêmaniyê weşanê dike de wekî nûçegihan tê pênasekirin. Rastî Baran Germiyanî tenê xebatkarekî PKK ye. Yani mijara şahidê rûvî dûvîkê wî ye. Di van lîstîkên medyayî yên PKK de bi zelalî tên dîtin. Koordinasyona medyaya PKK talimat dide. Nûçeyekî ku PKK û hêzên çekdar ên Tirk wekî ku zirarê didin Kurdan didin nîşandan. Lê nûçe bi Tirkî tê çêkirin. Ji ber ku eger nûçe bi soranî be, dê gelê başûr bixwîne û bertek nîşan bide.
Xebatkarê PKK wekî rojnamegel tên asandin. O havalê kêlekawî jî wekî nûçeyê radigihîne. Navenda çapemeniya PKK nûçeyê belav dike. Ango PKK bi xwe nûçeyên derav çê dike, paşê nûçeyan diwerimîne û belav dike. Dema em bi vê perspektîfê li şêwaziya amadekirina nûçeya Ajansa Mezopotamyayê dinêrin, ev encam derdikeve. Medya PKK rêxistineke cehş e. Vê rêxistinê du armancên sereke hene. Ya yekem ew e ku dibin navê PDK de hebûna siyasiya aboriya Başûrê Kurdistanê bêrûmet bike û bingehek hestiyarî û siyasiya ku êrişên dagirkeran li ser Herêma Kurdistanê rewa bike, def û dolaban çê dike. Armanca duyemîna çapemeniya PKK jî ve şartına şikestinin leşkeri ve siyasi yem PKK'ye ve helvesta ve yala hember kurdan ve parasına rekhisine akwa bu manipülasyonu nüceye direve. Yakwa emjera de bejin medya PKK'ye de cevherda PKK'ye bukhoye. PKK'ye piştik ku de sala 2003'da statüya Herêma Kurdistan'ı hati bedeskistin litici Herêma Kurdistan'ı helves nişanda. Likeleka hezin şovenistin Türk, Fars ve Arab de bu li Roşalata nabin nakhvazın kurd bibin khodi statüye ki siyasi جه گرتو لدجی دستکبتن کردستانه تید کشن. لگوری برجواندین کورونیالیست کردستانه تبدیگرن و سیاستا نیارتی لهمپر ایراده یا حولیر دمشینه. سردم اخوال سر بیان گرتنا PKK یا پشتی سال 2000 اوه کو PKK وکی اموره که لهمپر تکوشینا سرخوبونی یا کردان بکال بینن. مدیا PKK بردوامی وی چرخه قریجه. Saziyên PKK yên ku navendên wan li Stambola Amedê ne bi navên Ajansa Mezopotamya Rojnameya Yenî ya Şam weşanê dikin. Milê xwe dihejînin û di navbera Silêmanî û Qamişlo de tên û diçin. Yan jî bi riya gerîla vê pasaport di ser xeta pêncwîn re ji îlanê diçin ba komîteya ragihandina PKK li Silêmaniyê. Pîrejina temenê wê 81 salî Maqbule Özer bi hinceta ku alîkariya PKK dike hewl didin ku wê zîndanî بکن. لی او کسین تمنی و 20-25 سالن دی چاپمنی ها PKK ده دی خبتن به دهان جاران تین گل مصطفی قراسو جمیل بایقو لی دبستان نابندی ها PKK هاتنه پرورده کرن. لی نابندین را گهاندن ها PKK یا استانبول و آمده جخوارا دیگرن. همان او کس جوان نابندین دا گرکیران ایرشی دستگفتین باشوری کردستان یم بخوین هزاران شهیدان هاتی دستخستن و دستگه کردان یه شانازی آنکو پیشمرگه دیکن. PKK tevgerek ki gül gori ajendaya kolonyalistan hatiye çekilin u çaka dest ve de ya heri mazınji medyaya. Jiber ve yeke medya PKK jip PKK bu gumanturu kreştire. Dinabenden medyaya PKK en Türkiye'de mit. Ya li Süleymaniye jî istixbarata Îranê lûtka davêje. Ji ber vê rastiyê bi dilnîyayî em dikarin bibêjin ku medyaya PKK êrişê neyartî li ser Hewlêrê dimeşîne.